Tevî mirazayê Rihayê muzakhaneyên wan û Dêrsimê jî di pêşbirka Foruma Muzakhaneyên Ewropayê de gihîştin qonaxa beriya dawî ye. Bajarê Wanê sedan sal bûye navend û paytexta şaristaniya Urartu. Berhemên ji Urartuyan mane di muzakhaneya Wanê de tên parastin ku li cîhanê wek mezintirîn muzakhaneya Urartuyan tê zanîn. Muzakhaneya Wanê li benda Xelatê ye. Van Müzesi envanterinde 42.000 adet eseri. De muzakhanه آوان دا 42,000 برهم دیروکی هنه نهام ام 2600 برهمان نشان دادن جهل هجمارا برهمان و ده آستا جیانه دا یکمه اندام جوریا فروما مزخانه اروپا دینا سورکینا دو روش همو برهم تماشا کنه و هر 37 مرجع فروما اروپا بچیتینین Muzakhaneyê Dêrsimê jî bi dewlemendiya berhemên xwe gihîştiya qonaxa beriya dawî ye. Berhemên şaristaniya devera Dêrsimê nîşan didin. Ji dema neolîtîkê ve li vê coğrafyayê jiyan her berdewam bûye. Hani bu platforma başvurduğumuz zaman ji bo pêşbergê em amade bûn û ji ber vê me serî lêda ev xelata herî bi nirxe muzakhaneyên 67 welatan serî lê didin me hemû prose bi serkeftî li pê xwe hêştin em dilxweşin ku muzakhaneya Dêrsimê gihiştiye qonaxa beriya dawî ye. Di muzakhaneya Dêrsimê de li gel amûrên ji keviran hatine çêkirin hezaran gul û giyayên Dêrsimê jî tên nîşandan. Her wiha bawermendiya Elewiya Dêrsimiyan jî bi peyker û tabloyan hatine nîşandan.